Her netewek û miletek ta ku xwe bida naskirin komek hêma û simbolên wî yên netewî hene ku yek ji wan ale ye. Kurd jî weke her neteweyeke mezin ku bê dewlete ala wê ya fermî heye. Ala Kurdistanê ji sê rengan pêk hatiye û dirûşmek di navenda alê de heye. Rengên ala Kurdistanê bi vî awayî ne. Ji aliyê banî ve rengê sor e û li navendê rengê spî ye û li xwarê rengê kesk e û dirûşma netewî ya ala Kurdistanê roj e. Û pehniya ala Kurdistanê du li ser sê dirêjiya wê ye. Li sala 2009 Perlemanê Kurdistanê biryar da ku roja hevdê Kanûna Yekê ji hemû salekê bibe roja ala Kurdistanê. Dirûşma netewî ya ala Kurdistanê ku roj e, ew roj 21 pirtîşkên yeksan tê de hene û wateya rêkefta 21ê heyvasiyan dide ku serê sala Kurdî ye. Dirûşma rojê rêk li navenda ala Kurdistanê ye. Di dîrokê de çendîn şêweyên ala Kurdistanê hebû. Yek, li raperîna Bitlîs li sala 1914 aleyek hebû bi qumaşê zêr hatibû dirustkirin û ayeteke Qur'anê tê de hebû. Du, aleya serdemê Şêx Mehmûd Hefîd li sala 1919 li ser avahiya efserê siyasî yê Brîtanya hate bilindkirin ku ji heyveke sor û valayeke kesk pêk dihat. Sê, aleya serdemê Şoreşa Simkoxanê Şikakî li sala 1922 hatiye bilindkirin û tê de rîsteya Kurdistan azad e hatibû nivîsandin. Çar, aleya Şoreşa Şêx Seîd Pîran li sala 1925 ku kire ala şoreşê û ji rengê kesk û rojek li naverast pêk dihat. Pênc, li serdemê Komeleya Hêwa li sala 1937 aleyek hebû ku endamê Komeleya Hêwa pêwîst bû bi Qur'an û xencerê û ala Kurdistanê sond bixwin. Şeş, Partiya Azadiya Kurdistanê li sala 1938 hatiye damezrandin û aleyek durist kirin ku ji du xencer û sê estêre pêk dihat. Heft, bo yekem car li serdemê damezrandina Komara Kurdistan li rêkefta hevdê heyva duwazdehan sala 1945 bi bûneya derkirina dawîn dam û dezgehên hikûmeta Paşe ya Îranê li ser destê hêzên pêşmergeyên Kurdistanê. Komara Kurdistan ku li bajarê Mehabad bû ev ala Kurdistanê bilind kir û ji wê rojê ve û heta weke îro ew al weke ala Kurdistanê maye. Ev ala Kurdistanê weke simbol û hêmayên netewî yên din bi remza hermana netewiya Kurd tê jimartin. Ji aliyê bêhtiriya hêz û partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê û Rojhelatê Kurdistanê bi ala fermî tê naskirin.